همین gelemi رو çehin dedin. Hecmar, sayılar, renk, renkler, lebat uzunlar. Dest bگیرم من گو هجمار. دی کردی دا هجمار حتی بیسته جدا جدا تنویساندن. دی نامبر وان دا جداهی هیا. دی پشته بیسته وک یا ترکی بیستان تزه دکرن. اینک جخواه من جیر نویسان دیه hani başta fehmdi. Yek vaha tenvîsandin, nek bejin yek ev neraste. Yani yekinin yek tenvîsandin. Beni du, ji bu doyê jî bi do jî tê gotin, bi do. Sê ancî sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Yani yazdeh, dazdeh, sezdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, hevdeh, hecdeh, nozdeh, bîst. İşte bistu yek, yani 21, bistu du, bistu sê, hangi bistu sê, hangi dibe? Sê, hangi bistu du? Bistu çar wiha didome. Sê, ji bo sehê sî jî tê gotin, sî. Lê sih daha çoktur ez dibêjim. Çil, pêncî, şêst, heftê, heştê, nod, ancî nehwêt, sed, hezar. Mînak merdaya gotiye mînakî de pirsgehekî me gotiye tu çend salî? Ez bîst û heft salî me. Bîst û heft. 27. Ew çend salî ye? Ew 10 salî ye. Hatin mijara rengan, renk, Tirkî renk de gotin. Kesk, iki renge, Tirkî yeşil de gotin. Sor, kırmızı de gotin. Zer, sarı, şîn, mavi, kahverengi. Reş, siyah, spî jî Tirkî beyaz e. Niha me mînakî nivîsanda giya xwîn sor e. Tam caran zer e, caran sor e. Mînakî dasta nivîsandiye. Behre wanî şîn e. Porê dildar qehweyî ye. Çavên Ayşê reş in. Diranê rûme spî ye. Yani em nehêjî hatin mijara nebatan. Nebatên girêdayî laşên sên ser, ser nivîsin. Baş, tutu, boyun, nel, kol, çanda, omuz, enişk, enişçiye hevallo, enişk, dirsek, kili, parmak, dest, el, zik, karın, sink, göğüs, çok, diz, çok geniş teşhir, renk, ancak ve ayak, panik topuk, böyle, لبات نسبت insan مربوط چه پر آنژی پرچ saç eni alın bu eni ve tekili heye eni diyorum cephe savaş cephesi bu cepheci eni kebutu juha kokoru aynı çav göz ve kulak lev dudak çene çeneye poz kep ancı dısın her şeyi rastın piye kuru kuru taş Nijank Şevanlı kirpik suret
surat. Bəli, em hatin dawiya dersê hevanû. Ev dersama ya pêncemîn bû, em ê dersa şeşemîn û ya heftemîn de jî em ê dersa dubareya giştî bikin, em ê dawiya wan bêgava asta dest bikir qedîmî. Ev dersa pêncî me xilas kir. Piştî vê dersa şeşemîn heye, piştî şeşemîn de em ê dersekê dubareyekê giştî bikin, yani genel tekrarek Türkî dibêjin. Em ê genel tekrar bikin. Paşê piştî dubareyê giştî, asta destpêkê de xilas bibe. Yê daxwaziya wan jî bu asta yekemîn hebe ji xwe ji min re têkildar bibe. Belê, hevanû em hatin dawiya dersê xatirî we dem baş.